Wî di vê beşê de Azadiya Welat em ê bi we re parve bikin. Sûr manşeta Azadiya Welat ez dest pê bikim. Cejna ziman hat pîrozkirin vê sernavê derketiye pêş. Wekî tê zanîn 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî bû do jî mêvanê me Bedîrhan Îpek li vê derê bû li ser girîngiya zimanê Kurdî em axivîn. Zimanê Kurdî li navçe û bajarên Tirkiyê bi coşeke mezin hat pîrozkirin. Niha dibêjin do li Mêrsîn, Wan, Elkê, Şemrex, Bismil, Peyas, Mêrdîn, Elî û gelek bajarên din ên Tirkiyê bi coşek mezin cejna zimanê Kurdî hatiye pîrozkirin. Gelo girîngiya ziman çi ye? Divê merov li zimanê xwe çawa xwedî derkeve? Ew jî di xeberê de tê ser ekranê. Bi xeml û rewş e, şîrîn û xweş e. Mirov dikare vê hevokê ji bo her zimanekî bêje. Lewra ziman nîşaneya netewekê ye û her netew xwedî zimaneke pîroz e. Li rûyê dinyê ji du sudî zêdetir dewlet hene û welatiyê her dewletan bi zimanê fermî ya dewleta xwe diaxivin. Ji xeynî zimanê fermî li cîhanê 6000 î zêdetir ziman tên axaftin. Lê mixabin gelek ziman li ber windabûnê ne. Ji bo ku tiştek wisa li serê zimanê kurdî neqewime, di sala 2006an de di kongreyek navnetewî de 15 Gulanê weke roja cejna zimanê kurdî hat îlankirin. Ji wê salê vir de salvegera derketina kovara Hewarê ji bo zimanê kurdî bû eyd û cejnek. Her milet ji bo wî dîrokek wî heye, dîrokek gelî heye û a çandî heye, a zimanî heye. Gelê Kurd jî di va demên dawîn de got madem ji bo her miletekî cejnek heye di warê ziman de, bila ji bo me jî cejnek hebe. Li erdnîgariya ku Kurd lê rûdinên, çar zaravayên zimanê Kurdî ene û her yek jî bingeha Kurdî xurttir dike. Seîdê Kurdî peyvekî wê heye, Dibe wesiyeta min a paşî li we, piştê desthevgirtinê xwendin, xwendin, xwendin dibêje. Ji ber ku ziman hebûn e, divê her dayîk û bavek, her keç û xortek wekî nan û avê li zimanê xwe xwedî derkeve û xwe hînî axaftina zimanê xwe bike. Eger dê û bavê kurmanc axaftina zimanê kurdî wek hewcedariyekî, wek pêwistiyekî, wek ferzekî jiyanî li ser xwe nehesibîne û bi wî rengî, bi wî awayî eger nêzê zimanê kurdî nebe û vî zimanê di navbera xwe de, di navbera malbatê de, bi zarokên xwe re, bi derdora xwe re, bi awayekî zanistî, zanyarî eger nepeyive, ji xwe Ev tişta tu resmî jî bikî bi kêr nayê.